Me got deriyê tobê vekiriye di van roja de. Dua ji me temama re lazim e. Em tev muhtacê Xwedê Teala Ezze we Cell in. Weka Nebî Mûsa aleyhîsselam go got, Ya Rabbî! Ez dua dikim tu dua min qebûl nakî, min bielimîne tiştekî go dua min qebûl be. Go ya Mûsa, go her dehê beriya Eyda Qurbanê hatin, destê xwe bi ezmana veke, bê La îlahe îllallah, Ya Rabbî tu zarokê min salih bikî. La îlahe îllallah, Ya Rabbî tu hifz û hifz û muhafaze bikî. La îlahe îllallah, Ya Rabbî tu hifza min ji gafil qeda bikî. La îlahe îllallah. Ya Rebî di dînê îslamê muwefeq bikî. Yanî çi tiştê ku te xwest di van deh roja de mutleqa kelîma tewhîdê bêje, Xwedê Teala got ya Mûsa ez ê dua wan got ya Rebî ji min tenê re ya ji xelkê temama re ye. Got ya Mûsa kî got bêjê di van her deh roja de ez ê dua wan qebûl bikim. En emelê ku Xwedê Teala jê hez dike di van roja de gelî cemaetê ku mero emelê salih bikî. Hîdayet bi Xwedê Tealayê özet olarak heta ku ji me bê, ji we bê, ji we temama bê. Yanî ê ku hate vê dinyayê tev çûn em ê jî herin. Emelê salih, îbadet, însaniyet, muamelat gerek mero ji xwe re bike beriya ku herî huzûra Xwedê Teala. Ev her deh roj li cem Xwedê Teala zehf qîmetlî ne, Xwedê Teala bi wan sûn dixwê. Qur'ana Kerîmê Qur'anxwên Qur'anê bixwîne di van her deh roja de. Yê ku li mêj nake dest bi li mêjê bike. Yê gunehkar dev ji guneha berde. Roja ewil çi bû? Xwedê Teala toba bavê me Adem aleyhisselam qebûl kir. Însan bê xeta nabe. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Kullu beni Ademe xetta'un ve xeyrel xetta'îne tewwabûn. Zarokê Adem illeh wê xeta bikin, ema piştî xeta tobe bikin. Tobe çi ye? Tobe ne gotê bê ya Rebbî ez poşiman im û nimêj nakim. Toba ke bavê me Adem aleyhisselam. Bavê me Adem aleyhisselam 300 salî ser secdê de giriya heta Xwedê Teala toba wî qebûl kir. Hiqûqî îbada, gelî cemaetê zekat hiqûqekî ji hiqûqî îbada ye. Di mezhebê Şafiî de wextê rezê te giha, ez bêjim deh got rezê te heye, Heta ku tu hizir nekî, hizir çi ye? Di heb însanê bilîr kişî. Wê herê nav ez bigerê. Wê ji xwediyê mal re bêjê li gora zanebûna xwe, li gora ku em çûn nav, 20 bar tirî tê heye. Hê wî çaxî xwediyê res karê herê nav, karê bixwê, karê bifiroşê, karê teserûfatê bikê. Ka îro wextê em bêjin te dî ku şerîet. Çi got fe ortaxê te heye, onda bî feqîr heqê wî tê heye. Heta tu heqê feqîr hizir nekê tu nikarê teserûfatê bikê di wî malî de. Ê pekî em çûne huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel. Wallah em dibêjin, yanî tewazû ne lazim e. Toperrod em dibêjin. Însanê zekatê nedê. Qûl heqê di stûyê wî de ye, eger heywan bê zikê wî diçirrênin, eger ceh û genim bê tûpişk û mar başê wî banî dikevin, eger zîv û zêr bê pê tê kewandin û feqîr tên bê ya Rebî ka heqê me. Ev qanûna Xwedê Teala, edaleta Xwedê Teala. Îca qûl heqî bi me temam re heye. Keskî bê qul heqî tune ama derece ser derecê re heye. Îca keko wesiyeta min we, em ji we hez dikin. Hûn ê bimirin, em ê hene qebrê. Walla tiştek mer nabe heval. Ji xeynî emelê salih. Ev her deh roj firset in. Zekata cehê xwe derxînin, zekata nîskê xwe derxînin, zekata genmê xwe derxînin, zekata perê xwe derxînin. Emrê Rebbil Alemîn e. Ama wextê ku derneynê Xwedê Teala Ezze we Cel wê hiqûqê îbada ji te bistîne. Ya dîtir limêj. Temelê dînê Îslamê piştî kelîma tewhîdê limêj e. Zaroyê xwe bielimîne, wan bielimîne limêjê. Talî mirin e. Hiqûqê îbada bê xwe jê muhafaza bikin. Guneh netîca guneh e hûn zanin çî bine niha camiyê de ne qubbe li ser me heye tav nêzîka 150 milyon kîlometre dûrî me ye. 150 milyon kîlometre deqa rojê dûrî me ye. Germa wê roja qiyametê weke avîza camiyê ye. Wela hê kêmtir wê bê ser serê me bisekinê, Îze şemsu kuwirat. Şewqa wê çi ema germa wê dewam dikî. Wellahî we bîllahî we tellahî ev wê çê bin wuqû bibin. Îca em zeîf in. Îca Rebbil Alemîn ev her deh rojê hanê ji me re anî, got min bavê we Adem tê de efû kir. Hûn jî tobe bikin, ji gunehên xwe poşman bibin, nezara heram meke, îştexaliya heram meke. Gelî cemaetê ez rica dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel, got zarokê min û zarokê we, zurriyeta min û zurriyeta we heta roja qiyametê bikê musliman û mumin, ji me kafir û muşrik nexulqêne. Ew jî nîmetekî îlahî ye û heta ji we bê ya qenc el camiyê me, xortê me werine zê we bielimînin. Sibel qiyametê wellah em ê li cem Xwedê Teala hevdu bibînin. Nimêja te, fetha te, tehiyata te, ğusla cenabet, dînê Îslamê bi gotinê ye, ema hîdayet bi Xwedê ye. Me pêşî örnek da Îbrahîm aleyhisselam, pêxemberê mezin, bavê wî kafir, qîma Xwedê Teala Azer. Nûh aleyhisselam, pêxemberê mezin, kurê wî pîreka wî kafir. Lût aleyhisselam, pîreka wî kafir. Ebû Cahil, kurê wî musulman. Ebû Leheb, keça wî musulman. Yanî hîdayet bi Rebbil Alemîn e, ema gotin aîdê me ye. Riya qenc riya Xwedê Teala me ji hev re bêjin. Elallah gotea Xwedê Teala me bike sebebê hîdayeta însana û me jî hîdayet bikî. Xêra qurbanê sivik nebînin, qurbanê bidin. Sibel qiyametê hûn ê xêra wê zehf bibînin. Hûn ê bêjin ji xêra Xwedê re, wextê em bimirin û qiyamet rabe û tê binerê ku ew qurban hat. Xwedê Teala wilo xistiye şiklekî ku nayê gotin û tê lê siwarê wifirê per bê li heşrê deynê. De were niha dilmeşê, tê herê Kercosê, dinya germ a, tu şerpeze bûye û tek a taksîk bê li ber te bisekinê bê we te siwar ke. Teşbîh, Ama qiyamet zehf zehmet e. Anadan doğma insan ji qebra xwe dirabê, kefen dahî tune. Ama insanê ku qurbanê bidê, bidin wesiyeta min we û naxesirin. Ku weda jî bikine sê qism, qurbana nezr ayrî, yanî qurbana ku tu bê ez ê bidim, Ew qurban tu nikarî jê bixwî. Û ekserê kurmancê me jî vê dikin. Dibê zê vê heywanê roja eydê bikime qurban. Xelet! Ew dibê nezir, bê zê bigurênim. Ez ê şer jê kim, wextê ê siba eydê ku te danî bev qurbana min e. Wextê ku qurbana sunet dibê sê qisim. Qismek zengîna re bişîne. Zengînê hediye. Qismek ji feqîra re bişîne. Sedeqe û qismekî ji ehlê mala xwe re bihêle. Pekî ez zaf feqîr im, halê min tune lê ez ê heywanekî bigurênim. Tevî ji zarokê xwe re bihêle. Îslam vê jî qebûl dike. Wextê te hal xerab bê ha de got halê te xweş bê tevî bihêlê. Îca heta ji me we bê înşallahu teala ji bo zat û ezameta Xwedê Teala Îbrahîm bavê me ye aleyhisselam. Îmtîhana Îbrahîm bi çi bû? Bi qurbanê bû. Got kurê xwe Smaîl bigurêne. Îbrahîm aleyhisselamê biguranda. Tereddutsiz. Ama Xwedê Teala got ya Îbrahîm ew beranê Hezretî Habîl birayê me jê re hile bir ezmana kire fidya Hezret Îsmaîl. Bina bêxêra qurbanê çiqas e. Îca înşallah bidin û bigurênin û li hevdu behra va bikin cîran bibine cîran û bila xêra we bê û bela zarokê we jî jê bixwin û hûn jî jê bixwin bila hek zanibin ku wela îro eyd e. Ku eyda hacî ya îsal hûn zanin hec tune ye. Îsal heca mezin bû ama nesîb. Birayê me li wir hene Xwedê Teala heca wan qebûl bike înşallahu Teala. Özet olarak gelê misilmana ev her deh roj cem Xwedê Teala zehf qîmetlî ne. Xwedê Teala Azze we Cel di Quranê de bi wan sûn dixwê û wextê li mêja sibehê şerz însanê ku li mêja sibehê kir 100% şerza wî heye. 100%. Wextê li mêja sibehê nekir 50%, got nîvro nekir 20%, esir nekir 10%, got li mêja eşa jî nekir sifir, şers tune. Got şers tune bê telefon jî naşixulê manen xwe şarj bikin bê mane. Li mêja sibehê bikin, li mêja nîvro bikin. Ha bi cemaet, wallah xêra wê mezin e. Xeyru mine'd-dunya we ma fiha kîjan nimêja sibehê sunnetê wê ne ferza wê ha. Pêxember dibêje aleyhi's-selatu we's-selam ferda sunnetê nimêja sibehê tekbîra Allahu Ekber xeyrun mine'd-dunya we ma fiha. Îca hûn tev bi aqil in, wallah hûn şareza in ji dinya xwe re, hûn pîlot in. Kes kî telkîn nake ji dinya we re. Zanin patos çawa tê vî çe kîjan saetê tê, kîjan saetê em nava parêz, kîjan saet derman bikin. Ama di axretê de weka min sust û bêkêr in. Gelê cemaet hem dinya xwe hem axreta xwe bikin. Îslam ne qarşî dinyayê ema dinya me ji axretê dûr dike. Ez rica dikim ji Xwedê Teala Azze we Cel bi heqê vê roja mubarek û bi heqê van her deh rojê ku Xwedê Teala di Quranê de bi wan de sûn xwar me muweffeq bike di riya dînê Îslamê de zahir û batinê me bike yek û mirinekî bi şeref ku me li huzûra Xwedê Teala ku Xwedê Teala bê ehlen we sehlen we merheben bi vî ebdê salih ku bi milyona melek bêne pêşiya me. Özel muamele zaf qolayî ye. Wextê tu rê emelê salih bikî ema gotinekî gaz na teşte ye ne ji Xwedê Teala ye. Ez rica dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel bo eyda wenî haciya eyda qurbanê ji niha de bi xêr û bi selamet û sulh û selamet bê û ev êşa hanê ev weba hanê ser dinyayê rabê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Lillahil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki.